Vê carê behsa yek ji wan texûçînên karîger bikîn di nava hilbijartinên Emrîkayê de ew jî Musulmanên di nava wî welatî de ne. Welatiyên Musulmanên Emrîkayê beşdariyeke berçav û hêz di dengdana pêşwext ya hilbijartinên Emrîkayê de kirine. Li gorî nûtirîn rapirsî jî nêzîkî 90 sedeya Musulmanan vê carê biryar dane dengê xwe bi kar bînin û beşê herî zêde jî dê dengê xwe bidine Joe Bidenê kandîdê Demokratan. Ew dixwazin bi rêya hilbijartinan de beşdariyê di prosesa siyasî ya Emrîkayê de bikin. Êdî gelek kesayetî hene li destpêkê gel Donald Trump bûyîne lê taybetî jî dema bangeşe hilbijartinan de renge taybetî jî dijatiya wî ji bo wî Donald Trumpî dirust bibe. Yek ji wan kesayetiyan jî ku dema yanê serokatiya Amerîkayê ji aliyê Donald Trump ve li destpêkê dostekê gelek nizîk bûye li piştî ku pertûkeke girêdayî axiftinên Donald Trump û taybetî jî jiyana we serokatiyê belavkirî ew jî John Bolton balyoz herwesa şêwirmendê berê ewlehiya niştîmaniya Amerîkayê bûye. Ev şeve çaverê bim taybetî jî çavpêkeftineke wî ya taybet di nava bernameyê beref yanê beref em bêjîm Amerîka biryarê dit gel Doktor Nehrû çavpêketineke wî ya taybet heye gel yanê mijarên germên ku Donald Trump bi hezke taybetî jî bo çûnên wan gel derçûn ya jî derneçûna wî ji bo van hilbijartinan mijareke germ e pirsên gelek yanê hestiyar hatine kirin bersivên wî jî gelek taybet bûyne piraşkawane pirasgane êdî bersiva her pirsekê dayne John Bolton ev şeve taybetî jî çaverêy wê çavpêkeftinê bim taybetî jî girêdayî bernameyê Amerîka biryarê dit. Em her girêdayî hilbijartin û encam û rapirsiyan vê carê behsa rapirsiyeke dî girêdayî encamên hilbijartina bikîn taybetî jî yên pêş wext ka Amerîka çawa biryarê der ser hilbijartina serok ji bo 4 salên dahatî ev rapirsiya niha têr ser ekranê rapirsiyeke girêdayî dezgeha The Economics e taybetî jî Yani vê carê jî wisa diyar dibe ku 53 sadeya dengan ji bo Joe Bidenî çûyne xelkê wisa biryar dayne 44 ji sadeya dengan jî ji bo Donald Trumpê çûyne vê carê jî bi taybetî jî wekeya diyar yanî hem serkeftin ji bo Joe Biden ye lê roj bi roj rapirsî renge yanî xal bi xal bên guhartin yanî hêdî hêdî Donald Trump hêdî hêdî rêjeya wî ya dengdanê, rêjeya wergirtina dengan ji aliyê welatiyan ve hêdî hêdî zêdetir dibe. Vê zanîn ka dê heta roja dawiyê ya hilbijartina pêşwext û heta sê meha dahatî rapirsî dê berevkî ve biçin taybetî jî encam dê çawa diyar bin girêdayî dengdana welatiyên Amerîkayê bi giştî li hemî wîlayetan 5 wîlayetan taybetî jî ew şeş wîlayetên ku rêjeya hilbijartinê 180 pileyan gorin çunke ew şeş wîlayetên gelek cara me behs kirîn nava Berev Koşka Spî ew şeş wîlayet in ku çi carekê yanê biryara yek alî nedayne heta roja dawiyê li dîv axiftinên her du nemzetan çin ka dê çi ta çi rade baweriyê ji bo welatiya çêkin ku ew dengê xwe bidine wê vê ca bizanên ka dê heta roja dawiyê û cudakirina dengan ev rapirsî û encamên berayiyê yên hilbijartinan dê berevkî ve biçin. Zêdetir em ê ser van mijarên berev Koşka Spî û hilbijartinên Nava Amerîkayên Serokatiyê ve em ê bi rawestîn bi rêz Îhsan Amêdî parlamentarê berê Kurdistanê û çavdêrê siyasî pawekê raste xwe dê ji Duhokê digel me de be. Berêz Îhsan ev demê ya baş zor spas bo demê ya taybetî jî em behsa rikabertiya germ bikîn lê hêdî hêdî rapirsî hosa diyar dikin Donald Trump bere bere jimareyên dengdanê zêdetir dibin. Rapirsî dê wisa berdewam bikin yan jî dê serkeftin ji bo Joe Bidenî be li dîf rapirsiyên tên encamdan. Ev demê ya baş silav li bînerê dixweş tibî prosa hilbijartina li Amerîka ji ta li qonaxa hewa hilbijartinê de ye li ber hindê her du rikeber yê serekî yê komarî û yê demokratî Di hewa xwe de bo destbeyînana pêtira dengê di hewlatiyên xwe ku dibên di hewa germegerm de ne. Tewlerza wê hilbijartinê geşe kiriye. Li ber hindê her yek her rengekî yê peyama xwe bi xelkî radigehîntin her yek cihekî ku pênavî hindê ka dê çawa şên pêtir xelkî bi xwe rakêşin. Heta ev rû ke pêtira ew rapirsiyê tatîne kirin. Senga Joe Bidenî pêtetir nîşan dan. Eger hinde cara ew rapirsî jî hinde cara berew kêmî berew zêdeyê di berjewenda Trumpî de jî bîtin lê boçûn ew in heta ev rûke jî ku Joe Biden pêstir e we cumhurê wî jî pêtir e. Dê mînîtin ser roja ku pêtiriya xelkê ev ê mayî biçine dengdanê û ka dê ew di xelk erê çend pêgîriyê bi wan. Prensîbê berî nû ke hatîne ragihandin yê rapirsîna pê eşkera kirîn û xelkekî gotî em dê digel Joe Bidenî bin dê pêgîriyê pêkenan ne yan îhtîmala gelek cara jî piştrastbûna komeka wî xelkî ku hez piştrast in dê Joe Biden derkevîtin êdî pişikdariyeka kara nekin di dengdanê de bîte egerê hindê ku ew rengê ku heta hat nû ke hatiye nîşadan pîrengî nîşane dan. Prosa hilbijartina li Amerîka Îhtîmala hindek girê taybet tê de hene çunku te heye dengê xelkî giştî û te heye dengê ku dibên ew koma ya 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 hilbijêra ya ya wîlayeta ku her du pêk ve lazim e bibine harîkar da ku yek çawa bişê bibîte serokê komarê. Ji heta ev rû ke wesa tê te nîşadan ku şansê Joe Bidenî pêtir e û ya kê dîtir jî heta roja sê heyvê Ku xelk hemî neçin dengdanê jî encam êklana binebe di berjewenda layenekî ji wan her du weda. Taybet wekî te behs lê kirî encam yekila nabin heta êdî cudakirina dengan temamî bê encamdan piştî sê meha dahatî. Lê ez behsa mijareke din bikin Donald Trump her destpêka van hilbijartinan taybetî jî girêdayî yanî dengdayînê pirêka postî du diliya xwe nîşan daye bêje reng e destêwerdan hebin nava encamên hilbijartinan de. Ji ber vê yekê jî rêkxiraw hatîne ser xet bêjin eger Donald Trumpî encam qebûl nekirin û got destêwerdan yê te kirin em dê xwepîşandan encam dîn. Mijara qebûlkirin û qebûlnekirina encaman ji aliyê Donald Trump ve û vê mijarê hîn çawa dinirxîne? Helbet min pê seyr e serokê dewleteke wisa mezin vê tirsê nîşa xelkî bide bi xelkê pê bitirsînîtin. Emrîka dewleteka ya mezina cîhanî ye, dewleteka destûrî ye, dewleteka muesesatî ye. Ew ew jê dibe pîrengî nabîtin. Mumkin nîne ew rê pê bihê dedanan. Du, çênabît serokkomar ku xwedanê welat ye, ku destûr destê wî daye ku ew ew hamiyê wê ye, parêzvanê wê ye, ew berpirs e ku çi ladan û çi xirûqatê destûrî û yasayî çênebine be, Şinî ew bêjin ev tişte dê çêbitin. Ev tirsandina xwe û tirsandineke bi xelkê an ku bizdandina xelkê ye. Tiştekê baş nîye. Bes ev e îşareteke li hindê detin ku hestê diketin ku wez'ewiyê baş nîne. Li ber hindê vê tirsê nîşa xelkê detin di xelkek bizyêtin bi hindê piştevaniya boçûna wî bikin yan piştevaniya peyama wî bikin û dengî bidenê. Eger ne pîr Emrîka ew dewleta hinda biçik nîne. Layenekî heta yê mixabratiya dewleteke mezin bişêtin maytêkirinekê li ser rêrewa rêveçûna pirûsa hilbijartina û dengderê Emrîkî biketin. Emrîkî xwe têra hindê wê dizanin û destûrê Emrîka jî ew destûr e yê ku yê bi xwedan koma muesesatê Emrîkî hemî çavdêr in. Li ber hindê Yeşmi ve pêgîriyeka baş dê binemayê wê hilbijartina hête kirin, dê kar jî pê hête kirin. Û ew tiştê ew nîşa xelkekî de naçêbîtin. Tinê bo tirsandina xelkî ye bi da ku pişet denga bi xwe bi dest ve bîntin. Çunke eke êk li welatekê wekî Emrîka zêde gaviyekê biket yan xerkekê biketin dê ew bîtiye deselat destî de yê şemiya pêstir ku evrûkeyê şemiya pêstir û deselat destî de li Emrîka Trump xwe ye. Manayê ege xelkekê xîlafekê yan xerqek êk biket dê Trump û cemaetê tî bin. Û ez bar nakem jî li Emrîka Efrîke Ev kesanekî heta serokkomarî jî bihête dan evî karî biket. Ev ca dê ça mecalî de te dezgehekê mixabriyatiyê dewleteke dîtir kar tê kirinê li ser rêrewa prosa hilbijartinê bihête kirin. Yanî ez wisa hest pê dikim her 2016 jî heta niha jî axivina we wisa ye yanî ku mustehîl e welatekî weke bêjîn Rûsya yan jî heta Îran û Çînê jî destêwerdanek nava hilbijartinan de kiribe çunkî tiştekî wisa di karîna wan de nîne. Ne, ev dewlete, bi dewlet her êkê ecîzet dezgehê xwe yê mixabiratiyê teyn. Emrîka xwe bi cîhanê hemiyê nadet. Dezgehê tu yê emnî jî yê mixabiratî jî şemî cîhanê bi quwettir in. Ew wê delîvê nadet, wê heqî nadete kesanekê dîtir wê kar têkinê bike. Dimînîtin êk tişt. Îhtîmal e ku dibên riayetê riayet xelkekî an ku xelkek ku Îranî ye yan xelkek ku Rûsî ye yan xelkek ku miletekê dîtir e. Di navî welatî de bîtin kevîte bin bandora Tewecihekê ku ev reîse an yê dîtir bo me baştir bîtin. Bes eve daxilî prosê nabîtin. Eve tenê tekartêkirineka biçîk ser komeka biçîka xelkî de tu welatî de ketin. Ema prosa bi giştî dê ser rêrewa xwe ya û sîstemê xwe yê yê yasayî yê wî welatî dê birêveçîtin û kartêkirineka rastewxwe ya ya eşkera nabîtin. Tamam. Berêz Ehsan ez vê carê behsa siyaseta derve ya Amerîkayê bikim beramberî welatên cîhanê bi taybetî jî Rojhilata Naverast. Enê ez kesatiya bidime aliyekê, ez behsa hem demokrat û hem komariya bikim. Rewşa li Rojhilata Naverast gelek ya aloz e weke aveka em bêjin ya pengiyayê lê hatiye. Çi pirsgirêk nehatîne çareserkirin li çar salên derbasbûyî. Ji bo çar salên dahatî pirsgirêkên ku bên çareserkirin çi partek baştir e, demokrat yan jî komarî li beramberî siyaseta Rojhilata Naverast? Xwe tu berê xwe bide programê her du parta Komarî an Demokratiya her du carê pêgîrin destûrê dewletê. Emrîka dewleteka destûrî ye. Destûrê wê yê pêgîr e bi nisbet hemî xelkê Emrîka û hemî hêzê siyasî. Berhindê her êkê bibîte kandîd û serkevîtin id hilbijartine de ji her hizbeka bîtin, vê gavê gorankariyeka geleka mezin çênaketin id siyaseta xwe ya nîvdewletî de. Çunku her du dê pêgîr bin, êk destûrê dewletê, du berjewendê dewletê. Bo Emrîka çi komarî bin çi demokratî bin, berjewendê to digiring in. Berhindê bo Şerqil Ewsat an Rojhilata Navî jî giring e ku pêgeyê we yê pihêz bîtin ew hêza serekî bin pişên yariyê li deverê bikin û berjewendê xwe biparêzin. Li va qonaxa çûyî de eger çi dibêjin givaştinê tinde carayê di serokekî serokê dîtir gelek pêtir bin ser vê dewletê an dewleta dîtir nê dîmayîkê jî dê bere xwe danê ew givaştin yê xizmeta berjewendê di Emrîka dikin goreyê wî destûrê yê Emrîka ku her dula an hemî hêzên siyasiyê di Emrîka pê pêgîrin. Berindê jî dîtina min li qonaxa vê dîmayîkê em ê bînîn serdestê Trumpî de komeka gorankariyet mezin li Rojhilata Naverast hatine pêş. Ji wana ew pêk hatina Erebî digel Îsraîlî ku ev tiştekê yanî serinçrakêş bûye. Vê wextê ku em nêzîkî prosa hilbijartinê to bûyne Emrîka hemleka mezin kir ya tatbî'ê li mabeyna dewletên Erebî mabeyna gel Îsraîlî. Em hemî zanîn Îsraîlî lûbiyekê hêzê bi Emrîka heye û Ereba jî caliyeka mezin a li Emrîka heye. Ev her du ke îhtîmal e mesleheta Emrîka de di vê qonaxê de anku mesleheta Trumpî de kar bikin çunku Trumpî ev prose hajot. Canibê dîtir dê tu bere xwe bidê givaştinê di Emrîka li ser Îranê li vê qonaxa çûyî de em bere xwe bidê nabêjin givaştinê Trumpî dibin yê Emrîka. Heta dibin ew mihawlatê Emrîka nabêjin yê Trumpî bo pê tatbî'ê. Ser Îranê gelekê pihêz in. Her wesa gel Tirkiyê hindek givaştinê dîtirê tey. Her wesa destêwerdana we li menteqê hemiyê bi rengekî wesa yê eşkera ne. Lê ev hemî mesleheta Emrîka berî her tiştekî li ber çav te tête girtin. Dê mînîtin kî çaktir yariyê diketin bû baştir û kêm ziyantir mesleheta Emrîka de tiştî tehqîq ketin. Ev dê mînîtin xelkê Emrîkî bi xwe bi xwe teqîm bikin ka çi bi wa baştir e, kî baştir şiyaye vê yariyê bikin bi mesleheta xelkê Emrîka de. Lê li me vî nekin Emrîka gelek cara Serokê Emrîka ka kî bîtin, divêt hinde tişta biketin, bes goreyê wan sîstem û wan muesesatê desthilatdariyê li Emrîka, serok wê gavê yê destvekirînîne her tiştekî wekû ew hesket biketin. Gelek caran divêt tiştekî biket, bes muesesatê dîtir, çunke Emrîka dewlet li muesesat e, dê givaştinê ken, dê boçûna serokkomarê li welatî de guhrin bo teweceheke dîtir, Ku dîtina wan Tamam. mueseseta Berêz Ehsan te behsa tetbî'ê û asayîkirina peywendiyên nêvbeyna welatên Erebî û Îsraîlê de kir. Heta serdemê referandûmê jî yanê welatên Erebî, medya û sosyal medya welatên Erebî wisa behsa referandûmê dikirin. Gotin Îsraîl piştgîriya dewleteke Kurdî dike ji bo têkdana aramiya di nava Rojhilata Naverast. Asayîkirina peywendiyên nêvbeyna Îsraîl û welatên Erebî heta çira de dê karîgerî li ser peywendiya Kurd û welatên Erebî de hebe pêşeroj de reng e yanê bibe rêkek ji bo destxistina mafên Kurdan. Xwe divêt em ji bîr nekin rastiyek heye. Peywendiyet Kurdî Erebî gelek kevintir in ji peywendiyet Kurdî û Îsraîlî. Du, Îsraîl çend bihête ser xetê bo piştevaniya me, Îsraîl wê diketin da ku berjewenda xwe wekû kiyanek yê dewleteka taybet li menteqa Rojhilata Naverast li nîva dilê Ereba de çêbûye, hemî gava hes ketin. Quweteka dîtir hebît, berûkekê dîtir hebîtin, givaştinê ser wan Koma dewletên erebî û îslamî biketin da ku hêzê li ser xwe sist biketin. Ez bawer nakim Îsraîlî ejnîdeyeke taybet hebîtin bo Kurda ku Kurd bibine tiştek. Ejnîda Îsraîlî tenê bo hindê ye goşarê li ser xwe kêm biketin. Lê peywendiyet me yê Kurdî û erebî peywendiyet kevin in. Hinde cara bi eşkera bûne û hinde cara bi rengê nihênî hebûne. Ev pirûse hinde cara geşeyê dikin berew pêş ve diçin hinde cara jî paş keşê dikene ve. Em bînîn Peywendiyet Kurdî li gel dewletên Erebî berî vê tatbî'ê gel Ereba çêbûyne. Bo nimûne. Carê êk em Iraqa ku em pênc dewleteke pêtirê tu Ereb bûne şirîkîn destûrî ne. Ser esasekî em ku din pêkhatê serekî vê dewletê ne. Were bere xwe de peywendiyê me yê Kurdî wextî de gel dewleta Sûriya et xurt bûne, gel Urdunê xurt bûne, gel dewletê et Xelîcî xurt bûne, gel Siûdiyê xurt bûne, wextî de gel Lîbya et xurt bûne, gel Misrê hene. Kewate elaqatê Kurdî gel Ereba hebûne kevintiriş elaqatê İsraîlî gel Ereba an çêt Kurdî gel İsraîlî. Mînîtin em Kurd taybetî Herêma Kurdistanê çend şeyên geşeyê bideyne va peywendiya bercewenda Herêma Kurdistanê de. Ez şên bêjim vê qonaxa ku taybetî fitra referandumê û piştî hingî jî careke dîtir hikmeta serkirdayetiya siyasî Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî û Serok Herêma Kurdistanê careke dîtir defeke dîtir xweşkirina peywendiya hate kirin ve Gel wa koma dewletê ku dostê me ne, eş Urdunê bigire, eş Kuwêtê bigire, eş Îmarata bigire, Siûdiyê bigire û ev tiştekê baş e. Kewate em neşên bêjin. Ya giring jî ya giring jî dawiyê weke em bêjin hevsengî hebet nava peywendiya da çi digel Îsraîlê bin çi jî digel welatên Erebî bin berêz Îhsan Amêdî parlamenterê berê Kurdistanê û çavdêrê siyasî û ekê raste xwe ji dûrkê digel me dabûn. Zor spas bû. Zor spas. Her bijî. Vêcarê behsa yek ji wan texûçînên karîger bikîn di nava hilbijartinên Emrîkayê de ew jî musulmanên di nava welatî de ne. Welatiyên musulmanên Emrîkayê beşdariyeke berçav û hêz di dengdana pêşwextê hilbijartinên Emrîkayê de kirine. Li gorî nûtirîn rapirsî jî nêzîkî 90 sedeya musulmanan vê carê biryar dane dengê xwe bikar bînin û beşî herî zêde jî dê dengê xwe bidine Joe Bidenê kandîdê Demokratan. Ew dixwazin bi rêya hilbijartinan de beşdariyê di prosesa siyasiya Emrîkayê de bikin. Êdî gelek kesayetî hene li destpêkê gel Donald Trump bûyîne lê taybetî jî dema bangeşe hilbijartinan de renge taybetî jî dijatiya wî ji bo Donald Trumpî dirust bibe. Yek ji wan kesayetiyan jî ku dema yanê serokatiya Emrîkayê ji aliyê Donald Trump ve li destpêkê dostekê gelek nizîk bûye li piştî ku pertûkeke girêdayî Axiftinên Donald Trump û taybetî jî jiyana we serokatiyê belav kirî ew jî John Bolton balyoz herwesa şêwirmendê berê ewlehiya niştîmaniya Emrîkayê bûye. Ev şeve çaverê bim taybetî jî çavpêkeftineke wî ya taybet di nava bernameyê beref yanê beref em bêjîm Emrîka biryarê dit gel Doktor Nehrû çavpêkeftineke wî ya taybet heye gel yanê mijarên germên ku Donald Trump bihes ke taybetî jî bo çûnên wan gel derçûn ya jî derneçûna wî ji bo van hilbijartinan mijareke germ e. Pirsên gelek yanî hestiyar hatine kirin, bersivên wî jî gelek taybet bûyne, pirastşkawane, pirastgane. Êdî bersiva her pirsekê dayne. John Bolton ev şeve bi taybetî jî çaverêyî wê çavpêkeftinê bin, taybetî jî girêdayî bernameyê Emrîka biryarê did. Em her girêdayî hilbijartin û encam û rapirsiyan, vê carê behsa rapirsiyeke dî girêdayî encamên hilbijartinan dikîn, taybetî jî yên pêşwext ka Emrîka çawa biryarê dide li ser hilbijartina serok ji bo çar salên dahatî. Ev rapirsiya niha têr ser ekranê, rapirsiyeke girêdayî dezgeha The Economics e, bi taybetî jî yanî vê carê jî wisa diyar dibe ku 53 sedeya dengan ji bo Joe Bidenî çûyne, xelkê wisa biryar dayne, 44 ji sedeya dengan jî ji bo Donald Trumpê çûyne, vê carê jî bi taybetî jî weke ya diyar yanî hem serkeftin ji bo Joe Biden ye, lê roj bi roj rapirsî renge yanî xal bi xal bên guhartin, yanî hêdî hêdî Donald Trump Hêdî hêdî rêjeya wî ya dengdanê, rêjeya wergirtina dengan ji aliyê welatiyan ve hêdî hêdî zêdetir dibe. Vêca zanîn ka dê heta roja dawiyê ya hilbijartina pêşwext û heta sê meha dahatî rapirsî dê berevkî ve biçin, taybetî jî encam dê çawa diyar bin girêdayî dengdana welatiyên Emrîkayê bi giştî li hemî wîlayetan pênc wîlayetan taybetî jî ew şeş wîlayetên ku rêjeya hilbijartinê 180 pileyan gorin. Çunke ew şeş wîlayetên gelek cara me behs kirîn nava Berevkoşka Spî ew şeş wîlayet in ku çi carekê yanê biryara yek alî nedayne heta roja dawiyê li dîv axiftinên her du nemzetan çin ka dê çi heta çi rade baweriyê ji bo welatiya çêkin ku ew dengê xwe bidine wê. Vêca bizanên ka dê heta roja dawiyê û cuda.